Birêz Mistefa Sîno gelek spas bo beşdarîbûna te. Kekê Mistefa di demê dawî de Rûsya diyar kir ku helwesta wê ji alî Kurda ve bi giştî pirsgirêka Kurdî ve hatiye guhertin. Wilo diyar bû giftigoyên wê bi Kurdê Sûriye re her wisa jî pêşwazîkirina wê ji Selaheddîn Demirtaş hevserokê HDP'ê li Mosko. Di nerîna te de ev guhertina helwesta Rûsya heya kîjan radeyê rast e, heya kîjan radeyê ciyê baweriyê ye? Bêguman e, li jêr piştîniya ev guhertinên ku di herêmê de çêdibin û li jêr piştîniya ev pêperat û rikberiya ku bi zilhêz bi hevdûr dikin ji bona dirustkirina Sîstemeke nû li dinyayê bi taybet jî piştî rûşîna Yekîtiya Sovyetê û derketina Rûsya ji çarçova siyaseta nav dewletî ya bendordar, ew ê helwestê wan jî di derheqa ev pirsgirêkên li herêmê çêdibe bêne guhertin. Kurd îro di vê pêvajoya ku li Rojhilata Navîn çêdibe ev Pêvajoya ew gorankariyên ku çêdibin roleke sereke dilîzin. Helbet gava ku Rûsya bixwaze vegere dîsanê siyaseta navdewletî ne tenê wê di riya Sûriye re be yan di riya Lîbya re be ya di riya Iraqê re be. Bêguman ew ê Kurd di hesabatê wê de roleke girîng dilîzin. Çimkû faktorê Kurdî îro ew faktorekî girîng e di van guherîna de. Carê wextê em vegerin helwesta Rûsya û guhertinê helwesta Rûsya, helbet Rûsya helwesta wê hatî guhertin derheqa Kurda de û Rûsya ne ji îro de de guhert dest bi guhertinê kiriye siyaseta guhertina siyaseta xwe kirî derheqa Kurd. Lê ji dawa ku bi Herêma Kurdistanê bû de facto û hate Iraqên destûra Iraqê di Iraqeke federal hate avakirin. Rûsya wê çaxê yekemîn dewlet bû ku konsulxaneya xwe li Hewlêrê vekir. Belê. Niha jî bi taybet piştî xirabûna têkiliyên Tirkiye û Rûsya sebaret bi xistina balafira cengê ya Rûsî, bêtir Rûsya berê xwe dayê Kurda weke em bêjin dozeke, qediyake di hundirê Tirkiye de karibe tesîrê li ser Erdogan û partiya wî dike ku ku ew gefê ku Putin xwar ew gefê ku desthilata Rûsya xwar di heqa Tirkiye de cî bi cî dike. Belê. Dîsa me vedigere dîrokê em dibêjin mumkin e Kurd weke kaxez bêne bikaranîn. Divê Kurd hişyar bin ji wê rêkê. Yanî projeyên Rûsa di derheqa Kurda de ji kevn hene. Di Salê şerê navdewletî yê di dadê projeyek Stalîn jî di heqa Kurdistana mezin de hebû. Hingî me dît şerê cîhanê yê cîhanî yê di da bi dawî bû di encamê de dîsa Kurd bûne qurbaniya berjewendiyên van zilhêzên navnetewî. Îro jî ez wek yan ez wilo şik dikim Kurd têne bikar tenê ji bona weke kaxeteke fişarê, kaxeteke guşarê yê li ser desthilata Tirkiyeyê. Çimku ew ê Rûsya nikaribe bi rengekî zindî alîkariya Kurda bike ji ber ew sînorê hevbeş tune ne. Sînorê hevbeşî Kurdistanê em dizanin Ermen. Kekê Mistefa, gumana te di wê têkev warê praktîkê de yanî Rûsya bi rastî jî alîkariya Kurda bike li Tirkiye, li Sûriye bi aliyê leşkerî ve û û ji aliyê lojistî ve yan tenê gotinê wek te got jî yanî guman dibe ku bibin wek kaxezekê di nav destê Rûsya de ji bo lîstika siyasî. Bê guman ew ê Rûsya hewl bide yanî wextê wextê Rûsya li Kurda binere weke alaveke guşare weke kaxezeke guşare bê guman ew ê alîkariyê jî bike. Li kanî sînorê vê alîkariyê çi ne ka heta Çi radeyê Rûsya ew ê di vê helwesta xwe di her rew pêş de bide. Eceb gelo ew ê karibe weke pirsa Georgia û Abxazya Osotya Başûr bike? Belê. Ku ke ew kirin du dewletê de facto. Gelo wê karibe sibehî Rojavayê Kurdistanê bibe palpişteke xurt ji bona Kurd bigihêjin mafê xwe yî rewa li gorî Ehûd û Muwasîqê Dewelî? An jî ew ê dîsa di çarçiva Sûriya bêjin Sûriya nû di Kurd bi mafî kulturî, mafî. Rêveberiyeke li gorî weke îdara mehelî, weke xweseriyeke demokratî yan jî dewleteke îtîhadî be. Li Tirkiye jî bi heman şêwayî. Ka ew ê Rûsya heta çi re dikaribe palpiştê ji Kurda re Kurd bigihên mafê xwe yê rewa yan jî bi sehî Tirkiye û Rûsya li hevdû hatin ev pirs dîsa bê ji bîr kirin. Lê madem ku tekoşîneke rikberiyeke navdewletî xurt li Rojhilata Navîn tê kirin û ne tenê Rûsya palpişta Kurda yê belê her wisa jî hevpeymaniya navnetewî bi serkêşiya Amerîka ew jî di vê çarçoveyê de tevbûye. Dêmek ew ê ne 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 wilo hisan be. Ne wilo hisan be ku Rûsya karibe heta dawî taybet jî li jêr rewşa xwe yê aborî yê xerab, li jêr têkiliyê xwe yên siyasî yê xerab çi bi Amerîka re be çi bi Yekîtiya Ewropî re be, ew ê nikaribe li gorî van gefa bimeşe heta dawî. Û ez li gor xwendina min, li gor ev tiştê ez dibînim, yanî Putin jî û siyasetmedarê di Rûs gelekî haydar in bi vê gotinê. Dibên gereke Kurd bigihên mavê xwe yê sirûştî. Hîn tu kes wî eşkere eşkere yekser negotî dewleta Kurdî serbixwe. Heta nuha jî siyaseta Rûsya ew e ku Kurd di çarçova van dewletê ku tê de ne bigihêjin zimanekî hevbeş pêkhateyên din re û bigihêjin mafê xwe yê rewa da ku ev pirsgirêkên netewî, pirsgirêkên olî li herêmê bên çareserkirin û erên bête aramkirin. Hîn jî xîtaba gotara Rûs heqa Tirkiye de sûc û dijwar û zerdeyekê jî kaxeta kurdî bi kar tînin. Yanî weke nemûne serdana Demirtaşî vê dawiyê, birêz Demirtaşî vê dawiyê ji bona Rûsya bi heytiholeke pir mezin di medya tirkî rûsî de hate pêşwazîkirin. Ji xwe tiştekî giring heyî di vir de. Ev cara yekemîn e di dîroka Sovyet û Rûsya de ku wezîrê derve û taybet jî Lavrov pêşwaziya lîderekî opozisyona welatekî di dike. Ev jî nameyeke pir giring e ji bona Tirka û ji bona civaka navnetewî jî diya min. Di aliyê Kurda de, Kurd wek te diyar kir jî yanî Tirkiye niha li opozisyona Tirkî Demirtaş jî bi xwe yanî gotibû mes mafê me heye di xweseriyeke demokrat de di hundirê Tirkiye de. Niha ev ev gotin tê kirin. Gelo bandora Rûsya tê de heye? Rûsya Fişarê dike li Tirkiye û digot hê li asta bangê ya daxwaziyê Kurda bilindtir bibe û eşkeretir bibe. Bêguman e, bêguman e gava ku Kurd jî hest bikin dewleteke cihêz weke Rûsya yan jî yeke weke Amerîka bi xurttir piştevaniya wan bikin, gotara wan jî were bilindkirin. Yanî weke nemûne do min gotareke Kalkan ew jî rêberekî PKK ye. Pêşeroja sîstema Rojhilata Navîn dike. Li dawiyê de destnîşan dike eger ku sîstemeke konfederalî bê çêkirin ji xwe dibe dewleta Kurdî ya serbixwe hebe. Hinek rêberên PKK dîtir jî êdî bi şêweyekî din behsa dewleta Kurdî ya serbixwe dikin. Yanî mumkin e di bin van guhertinê ku siyaseta Rûsya çêdibin û Kurdên Bakurê Kurdistanê taybet jî hinkî ew xîtaba xwe yî a îdara zatî û ma demokratî jê bi şûn birin û seqfê metalîbê xwe hinekî bêtir bikin. Ev girêdayî pêşveçûnê ku pêşeroja di pêşerojê de li herêmê çêbin taybetî. Helbet Kurd gereke amade bin ji her tiştekî fêde bikin, her nakokiyên navdewletî fêde bikin. Lê divê ku em niha jî ji xwe hebe ku ev nakokî ta heta çi radeyê bibin palpişt ji ew Dirûşmên ku em bilind dikin nebe weke mesela wek min pê îşaret kir şerê duyem yê navnetewî gava ku Stalîn projeya Kurdistana mezin pêşkêş dikir di encamê de ew Kurdistana biçûk Kurdistana Mehabadê jî kire goriyê berjewendiyên welatê xwe û dike berdan. Belê. Ez gelek spasiya te dikim Rêzdar Mistefa Sîno nûnerê El Partî li Rûsya. Gelek spas bo van şiroveyên te, bimîne di xêr û xweşiyê de. Spasî bo we jî.